Erdên pembo ne li deşta Sirûcê ya Rihaya Bakurê Kurdistanê. Li Rihayê çinîna pembo ku wek zêrê spî tê binavkirin dest pê kiriye. Lê cotkar ji bihayê pembo yê li bazarê ne razî ne û dibêjin li hember xerciyên zêde zerarê dikin. Lewra xerciyên cotkaran di nav salekê de nêzîkî 100% zêde bûne, lê li hember xerciyên zêde bihayê pembo tenê 10% zêde bûye. Pembo sala par bi 20 lîreyan bû û îsal bi 22 lîreyan e. Sal bi sal xazî par. Îsal dîsa jî cotkar ji halê xwe gazincin. Em niha li Sirûcê li gundê Til Eynteyê ne. Em li vê erdê me dest bi çînîna pembû kir. Lê belê dîsa pembû erzan e. Cotkar ji vî halî gazinan dikin. Ji ber ku hemû tişt gelek biha bû lê tiştên ku wan çandî tê ya zirarê dikin. Mînak sala çûnê jî pembû derdora 20 bû niha 22 lîra ne. Tenê du lîra zêde bî. Ew jî cotkar xelas nake. Ji ber ku mazot gelekî biha bû. Her wiha gubre biha bû. Niha tiştek din heye li Sûcê ji bo domek erdî pembû 1000 lîra heqê avê distandin lê belê ya Heranê 300 lîre ye. Navbera Sirûcê û Heranê çi ye? Li gor wan dibêjin deşta Sirûcê bi avdana ceyranê tê avdanê lê belê yê wan qenel e. Cotkar dibêjin eger bi vî awayî berdewam bike dê dest ji çandina pembo berdin û êdî nikarin cotkariyê bikin. Cî zirare tişt bihayê gubreyê bihayê mazotî bihayê peme erzan darî. Heq avê niha du Heqê avê du milyar in. Erê. Heranê 300 e. Erê. Bên sês kat e. Erê. Ew jî xelas kir Kullu zirar. Erê. Zirar. Xelas nabe şkir xelas nake. Wala gî zirar e. Erê. Mesrefî pir e. Erê. Gubreyê bihayê, ilacî bihayê. Mesela pêşiya salê tone gubre. Mazota bihayê, her tiştî bihayê. Erê. Pêşiya salê tone gubre. Pemû jî erzan darî. Erê. Sal çinî 22 wê îsa dîsa 22 yan. Ê niha ku wanî sayê tene tisê çandî bikin nekin. Em şkêrê bikin em erda bi tek ne. Li gor amarên Wezareta Çandinî û Daristanê ya Tirkiyê sala 2023 li ser asta Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê 42% pembo li Rihayê hat berhemanîn. Bihayên pembo di hemû sektoran de bandoreke rasterast li aboriya bajêr dike. Sedema herî mezin a kêmbûna bihayê pembo jî hawirdeya Tirkiyê ya derve ye. Hawirdeya Tirkiyê ya deziyê pembo sala 2022 31% zêde bû û gihîşte milyarek dolar.